Bese ne ev mesele sodanê şer û qerbelixî û lê binemalek heye li Kurdistanê gelekî naskiriye binemala Haco. Hemû ji Haco Axa hatine û naskiriye. Haco Axa û binemala Haco û hejmareke mezin ji wê binemalê ku binemaleke bêguman naskiriye li Kurdistanê Gelek ji wan li Ewropa dimînin, gelek ji wan dostê min in. Di hemû waran de, di warê hunerê de, di warê siyaset de, di warê ziman de, di warê aborî de, di warê zanist û tib û kîmya û fîzya de gelek kesên hêja û jêhatî ji binemala Haco derketine. Pirraniya kesên wê malbatê xwenda ne. Li her cihekî ku lê bûne mîvan yan jî lê dimînin jî çi li Ewropa be, çi li Amerîka be, li çi welatekî roj ava be, kurdbûna xwe her demê didine pêş, dev ji doza kurdîtê jî bernedane bi rastî. Yanî kêmanî yên ku min nas kirine. Çi jinên wan, çi jî mêrên wan, çi keçên wan, çi jî xortên wan. Li Swêdê ku piraniya Xelkê mala Haco li wê derê dimînin, li wê derê bi cî bûne, di nava xwe de komeleyek ava kirine, alîkariya hev dikin. Her meh alîkariyan di nava hev de kom dikin û dişînin ji kesên hejar û feqîr yên Rojavayê Kurdistanê re. Vê carê li bajarê Sandviken, bajarekî Swêdê ye, civîneke berfereh li dar xistin, tê de 20 Xwendevanên keç û xortên Rojavayê Kurdistanê ku di zanîngehên Ewropa de bi ser ketine, hatine xelatkirin. Îro em kom bûne ku kêf û şanaziya dê û bavan, xwişk û birayan û ya malbatê di vê kêliya ku em li bendê bûn bi we re derçûyên zanîngehê parve bikin. Em vê kêf û şanaziyê û serkeftinê li we pîroz dikin. We gaveke giring di jiyana xwe de derbas kir ku dê dê we ji serkeftinekê bigihîne serkeftin û pêşketinên nû û cudatir. Jinên malbatê bikim ku texsîr nekirin vî warî de û sindoqa wa hebû, rêxistina wa hebû û alîkarî gelek kirin bi taybetî xwendekarên Kurd, keç û kur û hiştin wareman bi alîkarî bi yarmetî heta ku xwendina xwe xelas kirin. Ev tişkî bi rastî cihê serbilindiyayiyê ye.